Ev der yek ji navendên Elewiyên niştecihên bajarê Köln e. Hewla kudeta li Tirkiya ku di encamê wê de şikestin bi dest ve aniye û bi dawî hatî, karvedanên piştî wê li gorî serokê evê navendê bandoreke mezin li hevbawerên wan yên Tirkiya û Almanya heye. Von unsere Mitglieder sind gewisse bedroht worden. Hinek ji endamên me gef lê hatine kirin. Gelek cara ew dihêne îhanetkirin û henek pê tên kirin. Û haya me berdewam jê heye ku xwe biparêzîn. Heta niha gevên mirinê rasta xwe nehatine kirin. Em bi hêvî ne negihe wê astê lê rastî jî ew e ku ditirsin bigihe wê yekê. Ich hoffe nicht, aber sieht so aus. Civaka Kurdî ya Almanya, federasyona hejmara herî zêde ya rêkxiraw û komeleyên hemû beşên Kurdistanê ku di nav raya giştî ya Almanya bi nûnerên Kurda dihê naskirin, bi hemû hêza xwe kar ji bo rûnedana pevçûn û rûbirûbûna di navbera Kurd û Tirkan de dike. Wir möchten nicht, dass die Entwicklungen in der Türkei. Em naxwazin ku pêşhatên li Tirkiyê ev ê bi hev re jiyana aştiyane têk bidin. Belê em dibînin ev jî pirsgirêkek mezin e ku pirsgirêkeke siyaseta navxwe ye ku akp bi rêya rêkxirawên xwe yên li derve li Elmanya û welatên din yên Ewropayê jî endam û alîgirên xwe pal didin ku li hemberî kemîneyan, Elewiyan, Kurdan her wiha li hemberî rikaberên xwe jî tevgera Gûlên li Elmanya, Nemsa, Holanda û welatên din derbikevin. Aber auch gegen die ihre Gegner, die Gülen-Bewegung. Rêkxirawa Tirk û Ewropiyên Demokrat ku karê lobîkirinê bo Partiya Dad û Geşepêdanê li Ewropa dike, di peywendiyekê de li gel Rûdaw red dike ku rewşa Tirkiya pirseke netewayetî olî etnîkî be, lê Kurd û Tirkên Elmanya di biçûktirîn karên xwe yên rojane de li hevdu bi guman û hêcet in. Nakokiyên aliyên siyasî di navbera Kurd, Tirk, Ereb û herwesa Elewî û grûpên din de gehiştiye ewê endazeyê ku nameyan ji hevdu re dişînin û dibêjin li evî bazarî tematan jî ji hevdu nekirin. Zinaşîno, Rûdaw, Elmanya.